Kêliya ku em derbasî bultena xwe bûn, bînerên me Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî têkildarê Kongreya Qaşo Nîştimanî ya ku li Şamê îro pêk hatî, diyar kir ku nûnertiya gelê Sûriyê nake. Rêveberiya Xweser derbarê nerewabûna kongreya ku desthilata Şamê pêk tîne bi daxuyaniyekê red kir û got, Komîteya ku ji bo amadekirina kongreyê hatiye avakirin, nûnertiya pêkhateyên gelê Sûriyê nake û daxuyaniyê wan jî dûrî zimanê diyalogê û lihevkirina nêrînan bû. Em di Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku Me ji gelê Sûriyê re teqez dikir û dikin ku dikarin Sûriyekî demokratîk pirreng bi riya diyaloga niştîmanî ya rast di navbera pêkhate û netewên gelê Sûriyê de ava bikin. Em dibêjin ku ev kongre nûnertiya gelê Sûriyê nake. Em beşek ji Sûriyê ne û nûnertiya me nake û ji naveroka vê kongreyê nerazî ne û em ê dê nebin beşek ji pêkanîna encamên wê. Em careke din dibêjin ku em weke gelê Sûriyê, Armanca me ya yekem û dawîn ji destpêka şoreşa Sûriyê ku civînekê Sûriyê ji zilam dijminahî an ji zilm dijminahî siyasetên dûrxistin û paşguhkirinê rêzgar bikin û înisiyatîfên me yên girîng di vê çarçoveyê de hebûn. Em bang li gelê xwe yê Sûriyê dikin ku em ê xebatên xwe ji bo Pêkanîna armancên şoreşa xwe bidomînin ta ku em layiqî berdêlên ku me dane û hêvî û xwestekên gelê xwe pêk bînin.